Piştî em zîndanê derketîn bi rastî ez êk şiwan bû min gel hizira xwe kir dêşên çi keyn pitir xizmetê bikeyn ku em nehêne kirîn em xwe nefiroşîn û em nerînîn jî û em nerevîn jî. Em nabêjin ew ê çine Ewropa direvin bes em ji ber desthelatekê birevîn bêjîn ku xilas madem em hatîne zîndankirin heyamekê em vê birevîn. Berhindê ev hizira hat ku em jî evê pêngavê pavêm çîne perlemanî em bişên pitir nav perlemanî da xizmeta hawlatiya û xelkê Herêm Kurdistanê bikin. Kemeke din bawerî bi xwe hebî, duwem me bawerî bi xelkî hebî ku dê me hilbijêrin bibîne nîneret xelkiyê di rasteqîne nava perlemanî ji da pişên ka çawa me ser mînberê û li cadê û xwepêşandan û beyanname û digel deng û rengê xelkî bîn berî zîndanê. Ew belênname me daye xelkekî ji ku li nava perlemanî da bit û her cihekê dî em lê bîn ku bibîne hilgirit evê peyama he deng û rengê xelkî bigehîne cihatit peywendîdar û xizmeta xelkî bikîn nava perlemanî ji da me bawerî bi xwe hebî me bawerî bi xelkî ji hebî ku dê bi dengî bi me din û dê çîne nava perlemanî da û xizmeta xelkî dikîn. Di mahîk axiftin ya varê ye.